ام سر کار بون ام شغلین حوالات جمعن گو ام کاری کی ام که فیلمی کی شانی کی فیلمی کی چه بکنم فیلم گردانی برخوادان کوبانیه گو تکانی مر بی باشدار مگو تمام اسکانم بم باشدار سربی اساسی حوالات جمعن ام باشداری سینمایی بیم مدگو از بلیزم یا insanlar من بگو باب شهیده کی تچاو بیرون یا مگو فیلم گردایی شورش و کردانه چاو تیر نیزم کلاس استی بلیزم و جیخو بگرم سربی اساسی از تیرا من لیست رولی امیدی داعش متی لیست یعنی داعش کار مال کو لما هبم کار مال گفت کو واسه کار سینمای گردایی شورشه میسان خوشورش گرتی دیبینن یعنی کار مال ام گیداوین دو ملاخه ام هرتم دو شورش کار خبتی یعنی کار مال ام دفعه بردن اما قدام از دمر به داره جنه سینما ده جدی گرم ارینا باور بکه کو از 3 سالان جور ببینم از بیزی ورماله زارو مرنابیت و مالا ما هی تشته ما ارزاق ما تشمر پیوستی ما پیه جمی بحث بینا کرد بی چاوا چه بو کار وسر کفتی درکت از بیم کار ما سر کفتی بی باشه از بیم کار مال چاوا چه بی کار مال باشه همه کار خب باش بکه اما کار ما باش ساغلم ام باش دکن ساغلم دکن ای و اون همشی کار شوره شخواه اون پیک بینن دوزخواه پیک بینن برای هر کس بلپرسیار دی کاری ده ببینه دوزا خواه که بینن دوزا مال دنیای که والا بی از پرم قازنش کرد و قازنش نکرد چیزی بی رنگی شخو کومین تایبت خبات خواه ناو گل ده مشینه دکارم بیشن هف پار کاری که دمشینه دما پیواجوی فیلم کوبانه جی مر لیستگوان adı geriye ve beşa kast taybet ji bo rolên dayişê em nav gel dad geriyan li ser motorekê me hevalekî dît taybet ji bo rolê Ebu Leyla jî me digeriya me dixwast kesê ku em bibînin bişibe wî yanî taybet me wisa da dû wî em birin wê derê rastî ji wisa karkerên li wê derê yê ambarê zaf bûn xalê hemû jî me li wir dît xalê hemû û taybet du birayê wî jî me li wê derê dîtin me arşîvê wan girt piştî wê me rewşa film hezirtiya film me ji ware got bi kêfxweşiyekî mezin pêşwazî kirin û gotin eger film çê bibe em ê hewl bidin hemî karê xwe jî bisekinînin em ê tevlî vî karî bibin me wisa hemû nas kir carekî hemû ji xwe dema me ambara genim de dît yani ya herî zêde belkî filmê me dijî wek komîna filma Rojava deman van kara dimeşînin kesên ku di lîstikvaniyê pir profesyonel nînin yani em ji nav gel de wan dihilbijêrin em pêvajoyekî perwerdeyê re derbas dikin kesên ku eleqa wan li ser hunerê be û aliyê lîstikvanî û filma be xwe zû didin ber yani ji nav gel de em wan dibînin xalê hemû jî wisa bû me ji nav gel de anî û carayekî wê lîstikvanî bikiraya me bi xwe pir merak kir xalê hemû wê vê pêvajoyê çawa derbas bike pêşketinekî çawa wê pê re çê bibe ji ber me pêvajoya perwerdê da dest pêkirin hin kes nikaribûn yani bi xwe hesiyan ku wê nikaribin vê pêvajiyê rabikin xalê hemû malbatê de li gund da li heywana dinê re çêlekê wî hene pezê wî hene milekê de ambara genim de kar dike wê cara lîstikvanî carayekî bike wê acep karibe pêra rabe nikaribe yani çelişkiyê wî lêhûrbûyînê wî nav xwe min xwest ez hinekî bişopînim taybet wê biryarê wî yani belkî wê ku zorlanmeyê wî jî hebaya zehmetiyê wê jî wê bikişandaya min xwest taybet ser wî ez hinekî lêhûrbûyîn bikim û karibim vê pêvajoya wî bişopînim wisa biryar da ji xwe rolê Şehîd Zehra Penaber dema hate diyarkirin ji bo min ez pir bandor bûm bi xwe ji xwe em tenê nel pêşiya kamera wek lîstikvan disekinin em pişt kamera jî gelek kar dikin em nikarin bêjin di vê projeyê de ev heval wek lîstikvanekî tenê tevlî bûye yani gelek hevalê me jî ne wisa tevlî dibin li ber karê lîstikvaniyê çend karê din jî dikin yê min jî wisa bû ama wek filmê Kobanê
kareki wisa giran, naverokeki wisa giran ve bibe film. Yani ev rastî ez ditirsandim jî. Erê em me ev kar bimeşanda ama me hewil da lîstikvan em hinek kesê di jî bînin. Lê şert û merc nebû. Hin kes dixwastin werin jî, me dixwast em ware jî aliyê lîstikvanî kar bimeşînin lê ber şert û merca û pêş neket. Herî dawî li ser min ev zelalî çêbû aliyê lîstikvanî. Wek karakter gerek li hûrbûyînekî xurt çêbibe, pêşengekî jin e, dema Kobanê de, şerê Kobanê de jinan pêşengî kir û wek heva Zehra jî li wir de şehîd ket. Ji me re pir zehmet bû. Yani gerek min ê heqî bidaya û li gel wê jî bi lîstikvanê din re jî gerek ez eleqedar bibim. Sahneyê ji bo heva Zehra hatibû diyarkirin, hatibû nivîsandin zehf bû. Ya di nava wê de jî min hewil dida ez xalê hemû jî bişopînim û karibim ji wir de jî belge filmê projeyê, ne wek projeyê jî aslında. Bixwe xwe tiştek mütevazî mixwast ku ez wisa xwezaya xwe de bişopînim. Hinek heval jî bûn alîkar. Me her du hewil da ku ez karim bi hev re bimeşînim, zehmetiyê wê jî zehf çêbûn. Em ji nava vî gelî lîstikvanê xwetînin. Gerek di vî milî de pêşketin jî çêbibin. Niha akademiyê wek peymangeh jî bêşên sînema jî vedibin. Ji bo pêşero jî hîn karibin profesyoneltir em vî karî bimeşînin. Yani yê xelkê derve mektebê wê dixwînin, wek şirket dixebitin, lê yê me ne wisa ye. Yani em kolektîv dixebitin. Maneviyatekî navberê me de heye. Ev jî saya tekoşîna azadiyê çêbû. Fikrek daye ava kirin. Yani vê fikrê gel jî bi kar re radibe. Xwedî kar derdikeve. û wek karakterê xalê hemû xwendin û nivîsandina wî tune bû yani. Ama dizanibû ev film ji bo çi tê kişandin. Di kur de di ferqa vê de bû. Ez vê pir girîng dibînim. Yani şerê ku li hemberî Daişê hate meşandin, gelek kesên ku tevlî Daişê bibû ji her derê cîhanê hatibûn û li vê derê şerekî pir dijwar meşandin. Gel di ferqa wê ji bo tunebûna Kurda bû. Niha jî ji bo hebûna Kurda bi filmekî radibin ku dengê xwe bigihîjin dünyayê, ev pir girîng bû. Xalê hemû karakterekî pir xurt bû, me hilbijartinekî pir baş kir. Ev gel jî di nava kar de dema em eleqedar bibin, perwerde bikin ya herî başî serkeftinê bi dest dixin. Me ev bawerî girt, ev bawerî dan û ji niha pê de jî em ê nav gel de xebatê xwe bimeşînin. Ji ber mînakê me herî xurt derketin pêşiya me.